Ev kon hatî danîn ji bo alîkarî ji miletê me re ê ku tade li wa hatî ê ku derer li wa hatî ji ber vê zilzala ava ku çêbûye û li bizat yanî li manatiqê me li Helebê li Şehbayê û li Cindirîsê wek miletê me nî ê Rojava li vê dekê di her taxa kon hatî danîn li hemû taxa hatî danîn û wek li vê dekê taxa Xerbî îro roja siya ye yanî em dibînin milet tevlîbûna milet tevlîbûnê gelekî baş e milet çawa yanî rixmê ku êşê dikişînê li gorî va zirûfê ku pê derbas dibe ana li gorî wilo jî em dibînin yanî tevlîbûnek baş tevlî me dibin tên alîkariya xwe li vê dekê didin hem hek alîkarî hek pere bin hek wekî di Firax bin, cil bin, yanî îdara zatî heme çi dixwa yanî çi gojê tê xwestin dixwaze alîkar be bi Cindirîsê re ama li wê dekê dewleta faşîst a Tirkî nahêle ku derbas bin. Yanî ew ji alîkî di û rejîm ji alîkî di. Yanî em jî dixwazin wek vê dekê wek rêveberiya xweser alîkariya miletê Rojava li vê dekê bigê wê dekê. Mentiqa îdara zatî bi şilkê am rabûne. Ji vir qismê ku di bin îdara zatiyê de ye. Ji bo xidmeta vî welatî, ji bo xidmeta însanetiyê. Bes em tişkî ji Umumul Mutehidê dixwazin. Eno ev 5 ro yanî çi qafîla ku me çêbûye ne Tirkî dihêli ku derbas be û ne ev însanekî ku ji qîbelê Tirkî be. Em fedî dikin ku nava em li wa bikin, em dibêjin Sûrî ne. Em dixwazin ku ev alîkarî bigihê vî miletê mutedarr. Cemî'ê qafîleyê me sekinîne ev îro 5 ro. Em ji Umumul Mutehidê û cemî'ê çi însanekî xêrxwaz ku kêfa wan ji însanekî xêrxwaz tê ku vê qafîlê derbas ke. Yanî îro însanek jê hacet in litrek mazot ji bo tetfîe û însanên jê herî ji nêza ketine. Em dixwazin qafîla me derbas be, em bi wacibê xwe radibin, em karê xwe dikin û nahêlin. Çima çima nahêlin derbas bin? Çima vî nerînê li me dinerin?